Ev ihtîfaliya hanê dibe wek dibêje nîşan ji jinêre guçawa karê gu sala bihurî pêkanî. Wem dibînin ana daxwaza jina bêtir in û dax dixwazin in û di cihê wan di rêveberiyê dihebe rêveberiya milletê xwe de di cihê qerarê siyasî bê gu xesaten destûrên neh tên ava kirin yanî teğeyyuratin çê dibin. Em dixwazin mil bi mil bi zilam re gu jin bêjdar bi divan biryarê siyasî de em karibin parastina welatê xwe bikin, qewmiyetê xwe bikin, netewê xwe bikin, dawa mafê jinê bikin.